Vamos aplaudir o Senhor Jesus. Meus amigos. Xêrhatina Xwedan bikin di nav me de, dostên min, yên ku me temaşe dikin di vê demê de. Ez li vir disekinim bi navê Xwedan Îsa û nameyek min î girîng heye. Ez sekinîme ku tiştê Xwedan kiriye dilê min de ez bikim ez bikim û heyê ku ev zêdeyî 50 salî ye ez dikim. Û ti roj nema nebû ku em cihek ku destê Xwedan tê de tune bû û xeyrî wisa her cara ku em tên û ser hezkirina Xweda diaxifin hegel vê derê an li bajarine din û mirov dikarin ku fêm bikin û bi ser ku zanîn ne wek hevî ye lê Xweda hazir e li wê derê wek ku ew li vê derê jî hazir e da ku mucîzatan çêbike da ku şefa bike û azadiyê bike. Û jiyana mirovan jî biguherîne û ez bawer im ku ewîna min neşand vê derê bi rengek bi ji bo tiştekî vala. Gotinek min ji Xweda heye, ez ê bi we re pardar bikim. Destê Xwedan li ser hemû haziriyê ku mucîzeta bike. Dema ku ez dibêjim destê Xwedê, ez dibêjim hêza wî Xwedayî a ku li vir heye. Di gotina wî ya ku Xweda daye me û a ku ji bo her mirovekî ku bawer dike ye, Û heke em bi golgor gotina Xwedê me derbas kir, hûn dikarin ewle bin ku Xwedan Îsa yê helbet sozên xwe bi cî bîne. Îro roja te ye, da ku tu ronahiya gotina Xwedanî pîroz newaze derbasî kûrahiya te bibe û te ronî bike. Tariya vê dinyayê herê erdê. Her wê herê winda bibe, yê jiyana we jiyaneke nû ji we re çêbibe bi Xwedan Îsa re. Ma tu fikirî ku çiqasî ev mumkin e ku çêbibe? Naxwe. Çima tu careke nû dest pê nakî eyn di vê demê de? Bêje, Ya Xwedan! Heta duho ez diketim, ez dişkestim. Min gelek tiştê ku gerek min nekiriba min dikir. Lê bi alîkariya te ya Xwedan di jiyana min de ez ê pêş kevim. Ez ê serkeftiyê bikim. Xwedayê alîkariya te bike û te pîroz bike. Gerek e tiştê ku Xweda dayê te tu winda nekî. Lê rastî em xuya dike ku em nesekinîne û em ne îtaetê dikin ser gotina Xwedê. Di nameya Şandî Pûlus de ji bo Korintiyan ya duwemîn dibêje, Lê belê bila Xwedayê ku me her tim di koma serkeftina Mesîh de dide meşandin û bêhna naskirina xwe di her derê de bi navgîniya me belav dike şikrî bibe. Xwedan dibêje bêyî min hûn nikarin tiştekê bikin. Xwedayê Bav Îsa kiriye nav kiriye rêberê her tiştê di navbera me de bê. Çawa Xweda me ji bindestiyê azad dike? Ji xemgîniyê, ji meraretê? Na, mirovê xwezayî di wisa dike. Berî ana ser vêya axifî. Mirovê ê xwezayî hêzeke wî piçûçik heye ku karîbê hinekî bindestiyê hember wê na bisekine. Lê tiştin heye nikarê hember wê bike. Carna nikarê ji dev çixarê jî berdê. Mumkin e ku mirovekî bi hêz bê, bi ser ku fikrê wî qenc bê, lê ew ketiye bin ser bin destiya çixarê de. Mirovin hene nikarin xwe jê qut bikin. Mirovin hene serê we tije ji fikrên xerab û wek ku ew embareke ji xerabî û pîsîtiyê ye. Tenê bi tiştê bêexlaqî difikirin. Mirovin hene neqencî wa bindest kiriye û her tişt ne bi qencî bi war derbas dibe. Çareserî tune ye. Ne mumkin e ku ez bim, çima ne yekî dî bê? Mademkî ku Xwedê me tev wek hev afirandiye, rengê çermê me tu ferqiyê nake. Bi hêsanî ev tiştê hanê. Tu wek kîja afirmendekî dî bê ser erdê. Mirovin hene dema ku dikin ku bi kesekî re biaxivin ku karekî wî bilind hebe, dest bi ricfandinê dike û destê wan xwedan dike. Çima wisa bi te re dibe? Gereke wisa çênebe, gereke tu fedî nekî. Mirovin hene wisa fêm nakin. Mirovê xwezayî dikarê ku bi gelek tişta bi ser ke û karê rûmetê bidê Xweda di her tiştî de. Ew ên ku alîkariyê dikin di xelekan de û alîkariya mirovan dikin ji bo van tilpekiyê hanê jê xelas bibin, ew mirov wa dikê zindana de. Ew tişt mirova dikê zindanê de û Xweda me xelas dike. Çawa? Em derdikevin û em wilo li hev dikevin? Na. Xweda me bi koma serkeftina xwe de dide meşandin. Dema ku gotina Xweda jiyana te ronî dike, tu dikarî Mirov ti tikarê ew mirovê gelekî pêkhatî bê. Dema ku gotina Xwedê dikevê jiyana te de tu dikarê ragihînî û bankê ez ê mirovekî serbilind bim. Ji ber ku Xweda di koma serkeftina xwe de min dimeşînê di her demê de. Ez ê ne di bin destiya Îblîs de bim piştî ana. Ji min re dibêjin, Bijîşk Suarez, kirina karê Xwedê gelekî zehmet e. Carekê ji cara mirovekî ji min re got, Her cara ku ez jiyana xwe ji Xweda re cuda dikim, Îblîs ber bi kar ve diçê. Carna jina min e an carna kurê min e an hinek din in û carna ez im ê ku dikevim nexweşiyê de an tiştekî xerab bî ku ji me re çêbûye. Min jê re got, Bibîse, ev e ê ku Încîl ji me re dibêjê, ev tenê dereweke ji Îblîs. Hege ev fikir cem te hebin, di her carekê ku ez dixwazim ku alîkariya mirovekê bikim ku Îblîs Îblîs dike ku ji min bindest bike. Di Încîla Lûqa de beşa deha û ayeta 19 de ava ye, Min raydarî daye we ku hûn pêlî mar û dûpişkan û hemû qeweta neyaran bikin û dê tu tişt xesarê nede we. Gelek cara min ev tişt xwest goz bikim, gelek cara min kir ku ez pêlt û pişk û maran bikim. Ez bi rengekî rewanî dibêjim. Pêlingên me ji Xweda ve tiştek ketiyê de pêlavek ji tûnc û hesin hatiye çêkirin. Lingên zarokên Xweda parastî bûn ji ber di wan roja de hesin û tûnc ew hestê ew tiştên ê gelekî bi hêz bûn ê ku mirov dikarîbû bibînin. Xweda gelekî bi hêztir e ji hesin û tûncê. Em hatine parastin. Naxwe tiştek tune ye ez ê êrîşî Îblîs bikim, ez ê şer li dijî wîna bikim. Ez ê gotina Xweda belav bikim. Îblîsê êrîşa me bike. Na, ev derewek e û ne tenê mûk ji pora we jî yê bikeve bê iznê Xwedayê me. Xweda ne mirovekî xerab e. Xweda bi rengekî xerab bi me re kar nake. Îsa sozek da me, Vaye ez rêdariyekê didima her bawermendek ev hêza wî heye da ku pêlt û pişk û maran bike. Du wêne tije dikin rewanên xerab û got jî, Tu tişt xesarê nadê we, Îblîs nikarê ku xesarê bidê we. Xweda di koma di koma serkeftinê de me dide meşandin. Xwedan me bi êş û bindestiyê de me nameşînê. Ez di vê rewşê de me ji ber ku ez hemberî vê hêzê bûm a ku gerek ez di hember wê nesekinîba me. Heger Xweda te neşandibê, naxwe tu bi rengekî qenc ne kar nekir. Heger Xweda te şand, tu hêz di dojehê de tune ye ku li hember mirovekî bawermendî rastî bisekinê û dema ev bawermend bimeşê di daxwaziya Xwedê de bimeşê yê tiştek hember wî nesekinê. Qenc bibîsin, Zebûra 38 ayeta 17. Ji ber ku ez li ber ketinê me û êşa min her tim li ber min e. Ayeta 18, Ji ber ku ez sûcê xwe eşkere dikim, ji bo gunehên xwe dikevim xemê. Ev êş a ku pê dihesiya ji Xweda hat. Ew cûreyê êşê a ku dihêlê ku hemû pêwistiya xwe ji gunehê winda bike. Tu rê tu zilamekî Xwedê yî. Ev guneh Tune bê gereke tune bê. Lê tu her tim xerabiyê dikî û piştî wêna ruhê ruhê pîroz xemgîniyeke mezin tînê dilê te û tu pê dihesê ku tu mirovekê gelekî xerabî di dinyayê de. Tu tu bi xemeke mezin dihesî û tu pê dihesê ku tu mirovekî çiqasî xerab bûyî û piştî wêna tu xemgîn dibê ji guneha xwe. Lê Dawûd tiştekî giring got li vê derê, Ez ê Bêjim, ez ê devê xwe vekim û ez ê min kûr bêm ji Xwedê re. Ev awaya tenê di dinyayê de ku tu bi navgîniya wê ji guneha xwe xelas bibê. Dema ku tu devê xwe vekê û tu mikur bê, Xwedayê min min sûc kir û vaye ez pê diaxifim. Û di Zebûra 116 de û ayeta 13 ji me re Dawûd dibêjê rewşa ku ew tê de bû piştî ku guneh kir. Tayên mirinê dora min girtin û tengasiyên warê miriyan rastî min hatin, ez jî rastî êş û tengasiyê hatim. Heger tu ketî tecribê de, tu tiştekî ku Xweda razî nakê, ji Xweda bixwaze ku li te bibûrê. Xweda me xelas dike ji tecribê. Tu dizanê tê çi bibînê piştî ku tu wê ji vê fêkî bixwê an ji vî tiştê xweş a ku Îblîs te re anî? Heta ku te devê xwe paqij kir jî min qet tiştekî xerab nekir. Mirovê windayî eyn wisa dikin. Încîl dibêje ya zina kiribû a ku ne wateya wê ku mirova jina feqîr a ku bedena xwe difiroşê ew ser her mirovekî ji me diaxifê dema ku em di bin zinayê de bin. Tayên mirinê dora min girtin û tengasiyên warê miriyan rastî min hatin, ez jî rastî êş û tengasiyê hatim. Ev e tiştê bi me re çêdibê, hemû wateyên jiyanê em winda dikin. Nema êdî tu dixwazê ku tu derkevê an tu ti tiştî bikê. Tu pê hest dikê ku tu deyndarekî mezin î. Nexwe gerek ez çi bikim da ku Xwedê min di koma me xweşiyê de bibê. Ayeta çara bixwîn. Wê çaxê ez li ber Xudan geriyam, Eman, ya Xudan, canê min xelas bike gotim. Ya Xudan, ez ketim, ez xerab bûm, ez şikestî me, min xelas bike ya Xudan. Wê Xweda te xelas bike bi navê Xudan Îsa. Piştî wê çawa wê Xwedê te bimeşînê? Ev e ferqiya me rastî. Berê êş û xemgînî û bêqîmetî li ronahiya gotinê te ronî kir û te di koma serkeftinê de meşand û tu karê serbilind bimeşê. Ku tu di koma serkeftinê de bimeşê yanî tu bi çabûnê bimeşê. Tu rûmetê û xweşiyê bidî Xwedan û Xwedê yê jiyana te bereketeke mezin têkê. Xweda yê jiyana te serî û binî biqulibînê. Xweda wê ayet û mucîzeta çêbikê. Xweda wê nemeta xwe bi ser te de birjînê. Ya Xudan, nayê dîtin ku ez karim vê nuqteyê ji nameyê derbas bikim lê tu dizanê çima tu va dila re biaxifê. Û gelek hene ê ku bi min re dua dikin, mirovên ku tu ji we hez dikê û ji te hez dikin, te nas dikin û ne zêdetir dixwazin xeynî ku te bixwazin te nas bikin. Xemgîniyeke mezin hebû di jiyana wan de. Lê gotina te bihîst û kirin di jiyana xwe de. Wek ku te bi Dawûd kir, ez jî zê bikim. Ez ê gotinê xwe, ez ê gunehên xwe ber te ve dênim. Ya Xwedan tiştekî di heye ez ê bikim. Ya Xwedan Dawûd ew jî kir. Ez ê bi navê Xwedan bang kim û ez ê jê bixwazim ku min xelas bike ji mirinê û ji Îblîs. Min xelas bike ya Xwedan, ya Xwedan mirovî vî mirovî xelas bike, ya Xwedan vê zilmîtiyê û va êşeka êgo û jiyana wî bindest kiriye rake, ya Xwedan destê wî rastê bigire û jê re bêje netirse ji ber ku ez bi te re me ez Xwedanê te me, min alîkariya te kir, min bi min bi rastiya xwe te girê da, ya Xwedan ez te spas dikim bi navê Xwedan Îsa. De ka em herin pirs û bersîvan. Ma rast a hejmara zilamên ku Şemşûn berî ku bimrê wa kuşt? Zêdetir bû ji wanê ku di dema saxîtiya xwe de wa kuşt. Na. Na, ev ne rast e. Gelek mirov kuştin di mirina xwe de, dema ku Filistînî çavê wî herdu derxistin û pora wî dirêj qut kirin ji ber ku ew bêfehm bûn. Rast e ew wîna sirrê xwe ji Delîla re got û gereke wisa nekiribana bi Delîla re, lê gereke ew bi jineke xeyrî ji jinê Îsraîlê re nemabana, lê ew pê re ket wertê de û ev e tiştê ê ku bi mirovan re çêdibe dema ku xwe bi şehwetê xwe ve berdidin û ew wîna xwe bi wan ve girê da û şabûnek çêkirin û Şemşûn a dawet kirin şa û Şemşûn tobe kir û ruhê xwe da û wîna bindest kiribû û mirovek hebû wîna ber pêş ve dibir û hemû kaq tinazê xwe pê dikirin û ew sekinî û got. Ev çi ye? Çend ve çend mirov li vir hene? Got du amûd li wir hebûn, du stûn li wir hebûn, çû wê dirê sekinî û tu mirovekî gelekî zexmî û tu dikarî ser ber û hember wa bisekinî. Di xwe de got ez ê bimirim. Lê wê Filistînî jî bimirin û bi hemû hêza xwe ew cih tev da da erdê. Xweda naxwaze ku tu piştî tu bimirê tu gelek rihên xerab bikujî. Ne ku gereke tu wexta tu bimirê tu gelekî bi nav û deng bî. Bihêle ez bo re dua bikim ana. Ez bi rihê xwe dihesim mirovin hene di êşek di milê wa de heye û êşek di di bedene di endamên di di bedena wa de heye. Lê bi taybetî di piyên wa de êşeke mezin di piyên wa de heye. Çiqas ji we hene bi hewceyê duayê ne. Hûn bi êşê dihesin û hûn dixwazin ji we re dua bikin. Dildarê min ez bawer dikim ku Xweda dibîsê û Xweda bersîva me dike dema em dua dikin. Û hûn yê ku li me temaşe dikin û hûn min dibîsin li her aliyê cîhanê bi me re dua bikin di vê demê de. Û Xwedayê we vihesînê ji hemû êşê û ev giranbahî wê anha herê bi navê Xwedan Îsa Mesîh e. Heger tiştek çêbû te westand an te êşand serê xwe daxîne û çavê xwe bigire, Bavê min bi navê Xwedan Îsa ez disekinim di hebûna te de. Te gotina Xweda û tu dizanê ku te çi kir dila. Ez dua dikim ji te re û ez baweriya xwe bi baweriya wan mirova tevan re dikim yek, ya Xwedan. Hêza dijmin yê de wê bişkê wê bikeve erdê. Nivîsandiye di gotina te de vay ez reydariyê didim we ser hemû qeweta şêrxwaz. Ez ê vê hêzê bigirim ev ji bo rûmeta te. Da ku her mirovê hazir ez pîroz bikim wê ku me temaşe dikin û dibîsin û ez vê radigihînim bibîsin. Hey rihên êşê xerab, êşên bedenî û êşên nefsî ez emir didim we û hûn jiyana way mirovî dûr kevin, dûr kevin. Ez hemû hêza we radikim. Ez vê êşê di mila de re derdixînim û a ez pê hest dikim ku gelek mirov hene pê dihesin. Ew êş gerek anha derkevin di vê demê de bi navê Xwedan, bi navê Îsa Mesîh. Bavê min ê xweşewîst, em gelekî şan e ku em dibînin tu çawa ber me ber birêve dibê di koma serkeftina xwe de ya Xudan te me neanî vê rewşê da ku tu nazê xwe me bikê. Ya Xudan, ez bi te re diaxifim. Tu yê ku her tiştê dikarê bikê. Yê ku tu kes nikarê di hember wî na bisekinê. Yê ku tu. Sozê xwe bi cî tînê, ez mucîzetekê ji te dixwazim. Ez dixwazim tu şefa bikê. Bavê min, ez baweriya xwe bi baweriya wan mirovan ve dikime yek û anha hêza yê xerab dişkînim. Ê ku jiyana wan mirovan bindest dike û ez ê jiyana wan azad bikim. Bavê min, ji bo rûmet û meznahiya te û ez azanim ku gelek astengî hene, mirovin hene, Îflasê dikevin û nihenek hene nizan bê çi bikin di jiyana xwe de, were ya Xwedan û alîkariya wa bike. Astengiyên tenduristiyê hene, astengiyên zewacê hene, ez te dixwazim ya Xwedan were û hêza xwe diyar bike wan mirova şefa bike, were û tiştekî nehêle ku bêyî ku tu dest bidiyê de hemû endamê bedena wa dest bide wa, ya Xwedan her yekî ji wana dest bide wa û wa bişo bi mesheta xwe. Tu agirekî ku dixwê ya Xwedan were wa bişewtîne van nexweşiya tev de bişewtîne di vê demê de ya Xwedan min baweriya xwe bi baweriya wan mirova ve kir yek em yek in di vê demê de û em hûn dikarin dua bikin baweriya me bûye yek di vê demê de û Xwedan yê hemû nexweşiya bisekinînê û yê wa bavêje erdê hemû hêzên yê şerxwaz. Xwedan Xwedê ew xêr e. Ya Xwedan, ez van leşkerê xerabiyê dişkênim û ez dibêjim ey Îblîs her tişt xilas bû, te şer bindest kir wan bindest bi navê Xwedan Îsa.